Ji boî xatirê Xalê Ando û Xalê Bedros ez ê strana Fatima Salih Axa pêşkêş kim. Heçî Fatima Salih Axa xweşikbûn ji insên re nehîştibû. Il zemanê berê ji bêdla futbolê bi gogê dilîstin. Xort derketin ser bêndera nava êlê dê lawikî wê heye gelekî ji layê xwe hez dike. Mihemed layê mîrê Hoska malûm e layê begayê li alemê dinêre ka alem li ber çavê wî çi ne. Gog hat defa sînga xwe da ber dişiv kir, vegerandina go vegerandin, newqa layê pîrê xist, belengazo li erdê xist. Ne îro miriye, tê bê îro deh roja miriye. Pîrê pep û wawê lê bi xwe ket. Pîrê gote xêr e tu pozê xwe di nava xorta de hildide, tu dibê te qîza Salih Axa ji xwe re xwestiye. Mihemedê min û te weke tenekak ava cemidî bi ser dakî, cemidî. Di dilê xwe de got pîrê heger lawê te rabû ser xwe ez ji emelê te re zanim. Dibê şev ket nîvê şevê xencera xwe tazî kir û hicûmî ser konê pîrê kir. Got bi qesem navê Xwedê cî û meskenê Fatima Salih Axa tu dibêje bêje, tu nabêje ez ê te bidim ber vê xencerê hestîkî te pev de ez nahêlim. Pîrê pep û waylê çi tanî çi pere min xwe da got tê bêje. Pîrê mecbûr bû ê bêje. Pîrê gola û konê Salih Axa li deşta Rewandûzê li perê avê singê kon vera erdê dane çiqa feqîr û feqera ê wek me dirin tê herin tê xwe lê bigire tê bibîne. Dibe Mihemedê min û te ji nav kona derket. Di sedgavkî meşiya ji xwe re fikirî û got Xwedê bi van cilê axetiyê ez nagihim mexsedkî û ez nagihim tehela. Dibe vegeriya bedlek cilê şivana feqîra li xwe kir û berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê ya Allah wî a Xwedê meşiya. Dibe sê roj û sê şevê wî meşiya cilê wî bi dar û deviyav mane. Zeraqa tavê avê digiha şivana. Go siba we bixêr go bixêr û ser çava. Hûn şivana nagrin go wellehî şivanê xerîb em nagrin. Çima? Ê go pezê me winda dikin, tivingê me dizin, qîzê me direvîn wellehî şivanê xerîb em nagrin. Dibê dên û bala xwedayê 1500 konî li dora konê mezin danîne, şingîna gumgum û misînê qehwê dê weledê xwe avêtiye, mij û morana qehwê di ser kona re ewr girtiye. Dibê ji xwe re fikirî got bi Xwedê ez berê xwe bidim bin vî konê mezin, ne kes silava min divegerîne û ne wê kes hay ji me hebe. Dibê adetê wî welatî qîz û xortekî ji xwe re ku nû zewicî bû, du teşkê kona bi ser hev vekirine û li teref danîne li terefê konê mezin danîne. Dibê berê xwe da bin konekî teref êvara we bi xêr bi xêr û ser çava û li mêvana nahewîn go ya ehlen we sehlen bi mêvanê ezîz mêvan mêvanê Xwedê ye. Dibê Mihemedê min û te derbas bû. Go em şîvkî ji mêvanê xwe re çêkin berxek waye merî'e ye. Berxê xwe şercê kirin tedareka şîva xwe kirin şîva xwe çêkirin şîva xwe xwarin. Mihemed go xwezî em çiwana odê. Ê xwediyê malê got, Wellahî dilê min jî hebû got bes ne mezbût e ku xwediyê malê ji mêvanê xwe re bêje, Mazil te got kerem bik. Dibê berê xwe dane odê, êvara û bi xêr bi xêr û ser çava. Dibê tu nabê şivanê Salih Axa şeş mehê wî qewlê wî qediyaye û beriya xwe zarokê xwe û eyalê xwe kiriye. Dibê şivanê Salih Axa jî hate odê, êvara we bi xêr bi xêr û ser çava. Beg gote xêr e lawêm, got begêm Xwedê şeş mehê min qewlê min qediyaye û beriya zarokê xwe û eyalê xwe kiriye ez dixwazim ez herim. Ê got lawên berî di sê roja te ji me re bigota me şivanek ji xwe re bidiya. Mezûnvanê Mihemed rabû ser xwe got begê min tu şivan digerî şivan li ba me nebêj wele ka şivanê te rab ser xwe. Dibê lawik rabû ser xwe tu li bejn û bala wê dinerî weke şeklek rêhan. Galgalek me kurmancî heye dibê heger şivanê pez xortekî bidê li be çi qas pez digerîne wilo pez bi şîr dibe. Ê lawê min dikarî herî ber pez bo got begê min çima ez nikarim ez ne kor im ne seqet im ne tawî im ez ne bawî me. Dibê di cî de kurk û kulavê şivantiyê danê dar dar û cinhê xwe da destê xwe û çarox û gorê xwe xiste lingê xwe û berê xwe da nava pez. Dibê di nav pez de razaye ji bêna devê pez û kenêrê pez cênîkê wî lê dixe nediye lawê begaye. Devê ce sibê bêrîvanê wî wê herin bêriyê. Begê min dilê min dibê. Sibê roka mezir bû derket ji mala Xwedê. Fatima Salih Axa xwe berda kozê. Xemlekî bû kanî berda ser bejnê. Qirik weke şûşa lembê. Çê kir taştiya şivanê bavê xwe û da destê cêriyê. Nikarim ji we re bêjim zêde bikim cêrî jî bi tayê Fatimê nev tişkî kêmî wê lê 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 hay lê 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 hay lê lê. Herê mîrê min dilê min dibe. Da destê cêriyê û xanim cêrî hêdî hêdî rê girt berê xwe da bêriya sibêyê delingê şam gêranî kişand heya kabûnî wêyê şimik û şihate gorê mûşanî avêtin dera hanêyê gava çavê cêrê bi Mihemedê şivan ket vê rojêyê aqil di serê cêriyê de nema li çolê çira şîr viyalî wiyalî dilîze li ser çembelê helbê lehiya şîr da jo bin kiras û xeftanê cêriyê. Ha malê cêriyê û bavê cêriyê heram be heyvana çira şîr neket elbê mêvano lo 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 hay lo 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 hay lo lo yo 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 yo. Herê mîrê min dilê min dibe ye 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 Sê rojê Mihemedê şivan qediya li çolê Fedî dikişt û şivan re bêkî ev tîzakê Êvare peza jot berê xwe da malê. Keça Salih Axa cizma avête kabê, çawî şon başiya ser mast û qeymax û nivişkê serê sibê ye. Dên û bala xwe dayê ev sê roj e heyvana çira şîr nayê bin vî konê hanê ye. Sê denga bat ki cêrê dibê lê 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 cêriyê hewalê tu çi ye hay lê lê oy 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 oy. Herê mîrê min dilê min dibe Û ha begê min dilê min dibêyê wextê vê galgala hanê dibêyê wê rojê cêrî kete heyrêyê dibê ya Reb xaliqo dana te gayî bi Xwedêyê ez nema karim bijim şivanekî ewqa pir delal hatî ber pezê bavê te xatûnêyê xatûn jî weke min qîze tirsim berê xwe bi dibêriya sibêyê vî şivanî bigire ji ber min ji çolêyê bi zor Xwedê hedî û cazê ji min şandî çolêyê. Sê denga batkê xatûna min dilê min dibêyê bi qesim navê Xwedê ji evda tê veşartin nayê veşartin ji Xwedêyê şivanekî hatî ber pezê bavê telêyê bê bavo tu dibê teyrekî bazdanî li erdêyê qirika xelawî tiliyê weke rîşê qelemêyê ez çi qadên û bala xwe dimê naşibi şivanê xelqê lê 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 Hay lê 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 hay lê lê hey. Herê mîrê min dilê min dibe ye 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 ye. Wextê vê galgala hanê dibê keça Salih Axa kenya bi serê lêvê dibê pûştê min zanîbû çavê te yê tola zanik çolê ev sê rojê te qediya heyvana çira şîr tu nayînî bin vî konê hanê tu zanî emrê min şeş sal bû 21 salê min qediyam çol nedî çavê serê xwendinê bi qesem navê Xwedê ji bona vê galgala te sibê ez ê berê xwe bidim bêriya sibê bi qesem navê Xwedê ku ev galgala hanê newlo bê ez ê poz û guhê te jêkim te berdim nava êlê cêrî dibê li ser serê min û bavê min qebûl ev galgala hanê lê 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 Hay xatûna min ê hay lê lê. Herê mîrê min dilê min dibe. Wiha begê min dilê min dibe. Gelî bira dil zehmet e şev lê geriya nema zanî kengî lê bibi sibê. Ji nîvê şevan û bêde xwe berda kozê. Xewlekî bûkanî berda ser bejnê. Qirik weke şûşa lampê. Bejna weke tak rihana li pîmiskara av lê dixe dire û tê. Bin tavê oda û salon û hêwanê. Çê kir qazekî qelandî danî ser birincê. Ji xeyrî mast û qeymax û nivîşkê serê sibê. Weke baş bazirganekî salê. Xuşîn û nalîn û teqîn kete bejna wê. Hêdî hêdî rê girt berê xwe da bêriyê lo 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 hay lo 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 hay lo lo yo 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 hoy. Herê mîrê min dilê min dibe ye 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 ay Keça Salih Axa hêdî hêdî rê girt berê xwe da bêriya sibê Delingê şam gêlanî kişand heya kabûnî vê ay Enya weke heyva çarde şevî xwe da peymiyê Çavê weke distêrê li pî qurxê berda şivan lawikî xelqê Aqil di serê Mihemed de nema li çolê Nêrî direvet gerî li bêriyê Beran direvet gerî li bêriyê Keça Salih Axa kenya bi serê lêvê Dibê min di heyata xwe û bavê xwe nedî çawa wê şivan beran.